Carke silav li we bin temaşevanên birêz bultena taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dest pê dike. Li bajarê Qamişlo serokên Encûmenên Xwecehiya Rojhelat ya ENKS'ê civînek li ofîsa ENKS'ê li dar xistin. Îro li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê bi amadebûna Mihsin Tahirê serokê Encûmenên Xwecehî yên ENKS'ê, serokên Encûmenên Xwecehî ya Rojhelat ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li ofîsa ENKS'ê civiyan. Tê de li ser kar û çalakiyên encûmenên xwecehî, rewşa siyasî ya Sûrî bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Her wiha di civînê de li ser rêkeftina vê dawiyê di navbera ENKS û aliyên din yên Kurdî de hatine kirin rawestiyan. Civata me îro bi wek Ofîsa Karûbarê Encûmenê Niştimanî yê Xuncehî ji Encûmena Niştimanî Kurdî re. Civata me civatek îtiyadî ye. Mehane em bi mecalisê xwe re, mecalisê Xuncehî re civatê dikin. Em li ser karûbarê wan disekinin. Karûbarê wan ê di menatiqê xwe de, mecalisê xwe yê mehelî de dikin û em redê wan dikin û em karûbarê wan bi cî dikin. Em bêtir li ser rewşa îro Sûriyê tê derbas dibe me ji wan re şîrove kir û bi taybet ew lihevhati ew tefahumatê ku çêbûn di navbêna PYD'ê û Meclisa Wetenî Kurdî de ji bo xatirê karibin di nav milet de ew jî şîrove bikin ji miletê xwe. Xeta me yê îhtiyadî bû ji şaxê xwecehiyê me yî rojhilatê Qamişlê ew civataya em ser rola siyasî a Sûrî bi giştî ev qonaxa hestiyarî ku Sûrî têr derbas be û bi taybetî Kurdistana Sûrî û rojhilatê Furatê û ev azariyên miletê me bi temamî tê dibirin çi warê warê meîşê be, warê kelûpela be, warê dîtir be ku nikarin roj çikê xwe yê rojane debar bikin û em ser warê tenzîmê jî sekinîn xwe cihê me giş bi rêk û pêk in karê xwe dikin karîbûn di van zirûfê berê de xwe biparêzin û karê xwe berdewam bikin cihê spasiyayî ev. Helmeta girtina ciwanan li bajarên Qamişlo, Dirbêsiyê, Til Temir ji aliyê çekdarên PYD'ê ve berdewam e. Ew jî bi mebesta desteserkirina ciwanan ji bo leşkeriya neçarî. Ji derek taybet ji arkê re ragihand, doh serê sibehê çekdarên hêza hewarê û polîsê hatin û çûnê esayîşa PYD'ê dest bi helmeta girtina ciwanan li bajarên Til Temir, Dirbêsiyê, Qamişlo kirin. Îro jî ew helmet berdewam e. Cêdera taybet te da zanîn heta weke niha bi dehan lawên Kurd li ser destê çekdarên PYD'ê hatine girtin da ku bo leşkeriya neçarî werne birin. Weke jêdera taybet daye zanîn ew çekdarên PYD'ê xalên pişkinînê li bajarê Qamişlo li tevaya riyên sereke yên bajarê Qamişlo danîne her wiha li tevaya deriyên bazara sereke ya bajar jî. Çekdarên PYD'ê sê zarokên Efrîna Rojavayê Kurdistanê li taxên Helebê û herêma Şehbayê revandin. Li gora Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê daye zanîn ku ji çend heyvan ve ew her sî zarok hatine revandin û heta niha jî tu agahî li ser wan tune ne. Malbatên wan banga vegerandina wan zarokan dikin. Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve di proseya lêgerîn li dû ve cihê şûnewarî berdewam e. Doh roja çarşemê Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di daxuyaniyekê de eşkere kir. Çekdarên grûpa Cebhe Şamiye ya piştevanîkirî ji Tirkiyê di proseya kolana cihên şûnewarî li herêma Efrînê berdewam in. Ku doh jî girê Rizya Qoliyê yê dikeve nava zeviyên çandiniyê yê welatiyê Kurd yê bi navê Ednan Mihemed Osman Kurçe ji xelkê gundê Kîlanlê yê bi ser navçeya Şiyê ve kolan. Rêxistina navborî serbar kir ku ew çekdar alavên kolanê yê giran bi kar tînin, teke jî kir ku di wê proseya kolana kolana wî girî de derdora 220 darên zeytûnan jî hatin birîn. Temaşevanên birêz vedigerim ser revandina sê zarokên Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve li taxên Helebê û herêma Şehbayê ku beriya çend heyvan ew zarok hatine revandin heta niha jî tu zanyarî li ser wan tune ne. Malbatên wan zarokan jî daxwaza vegerandina zarokên xwe dikin. Bi hev re vê raportê temaşe bikin. Li herêma Şehbayê ya koçberkiriyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê û her du taxên Kurdî Şêx Meqsûd û Eşrefî yên Helebê ku di bin destê PYD'ê de ne, proseya revandina zarokan ji aliyê PYD'ê ve berdewam e. Ew yek jî bi mebesta tevlîkirina wan zarokan ji bo leşkeriya neçarî. Li gor agahî û dengûbasên ji wê herêmê derdikevin ku binpêkirin di dermafê zarokan de têne encamdan û zarokên ku temenê wan jêr temenê rakirina çekan bi zorê tevlî leşkeriya neçarî dikin. Di vê derbarê de Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di nehê Hezîranê de di raporteke xwe de ragihand ku di çarçoveya hefteyekê de sê zarok ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatine revandin. Navên wan zarokan jî ev in. Sabah Hiso keça Beşîr ku bi navê Zozan tê naskirin, ji gundê Kefirsefrê yê navçeya Cindirêsê ya Efrînê ye, di 29 pêncan sala 2020an hatiye revandin û temenê wê 17 salî ye û ji wê demê ve ji bo navendeke leşkerî li taxa Şêxmeqsûd a Helebê hatiye birin. Duyem zarok bi navê Semîr Ebdurehman Zinkî ji gundê Memila yê navçeya Raco ya Efrînê ye, temenê wî jî 15 salî ye û ji 25 heyva pêncan ji heman salê wate 2020an nîzîkê Mizgefta Îstîqame li taxa Eşrefiyê ya Helebê hate revandin û ji bo heman navenda leşkerî ya li taxa Şêx Meqsûd hate birin. Sêyem zarok bi navê Cîhan Silêman Şêx Mihemed ji dayikbûyê bîstî heştan sala 2004an e, wate kêmtirî ji 16 salî ye, ji gundê Kefersefrê yê navçeya Cindirêsê ya Efrînê ye. Di 29 pêncan sala 2020an li taxa Eşrefiyê hate revandin û ji bo heman navenda leşkerî ya li taxa Şêx Meqsûd hate birin. Di hurgulên dubare revandina Cîhan Şêx Mihemed Rêxistina Mafê Mirovan tekez kir ku ji ber daxwaza malbatê ji vegerandina wê re di gulistaneke heman taxê li Helebê du çekdarên YPG'ê ku bi zimanê Tirkî baş diaxivîn Cîhan careke din anîn wê derê. Lê piştî deh xulekan ji danûstandinan navbera wan û malbatê de careke din li pêş çavê dayika wê ew keçik hate revandin. Tevî îmzekirina fermandarê Qesedê Mezlûm Kobanê ji qedexekirina biçekkirina zarokan lê hîn jî ew binpêkirin ji aliyê PYD'ê ve berdewam e û bangên malbatan wan ew e ku zarokên wan careke din ji wan re werin vegerandin. Şer û pevçûn di navbera Tirkiye û grûpên bi ser ve ji aliyekî û çekdarên rejîma Sûriyê û HSD li aliyekî din li gundewarê Eyn Îsa berdewam in. Her wiha tevgera artêşa Tirkiye û rejîma Sûriyê jî li wê deverê zêde bûye. Şer û pevçûn di navbera Tirkiye û grûpên bi ser ve û çekdarên rejîma Sûriyê û HSD'ê de li gundewarê Eyn Îsayê berdewam in. Her wiha tevgera artêşa Tirkiye û rejîma Sûriyê jî li wê deverê roj bi roj zêde dibe. Hêzên Tirkiyê cih û bingehên rejîma Sûriyê û HSD'ê li gundewarê navçeya Eyn Îsayê bi tundî topbaran kirin. Jêderên xwecahî ji Eyn Îsayê duh roja çarşemê eşkere kirin ku Tirkiye û grûpên çekdar deverên di bin destê HSD û rejîma Sûriyê de li gundewarê navçeya Eyn Îsa topbaran kirin. Lê ta niha tu zanyarî derbarê ziyanên canî û madî nehatine eşkere kirin. Jêderên xwecehî her wiha diyar jî kirin duh roja çarşemê tevgera leşkerî ya hêzên Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve derdora gundê Qez'elî li rojavayê bajarê Girê Spî pir zêde bibû. Jêderan got jî ku ta niha sedema tevgera hêzên Tirkiye û grûpên bi ser ve li wê deverê nehatiye naskirin. Li aliyekî din jêderên xwecahî ji deverê dane zanîn ku karwanekî leşkerî yê bi ser rejîma Sûriyê ve ku ji 20 otombêlên mezin yên taybet bi veguhastina çekdaran her wiha ji hejmarek zirîpoş û tank jî pêk dihatin, barkirî bo ji çekdarên rejîma Sûriyê û milîsên bi ser ve derbasî bajarê Eyn Îsayê Rojavayê Kurdistanê bûn. Li hêlên pêşiyê yên di navbera deverên di bin destê Tirkiye û grûpên bi ser ve. û sînorê deverên di bin destê rijêmê û HSDê de bi cî bûn. Di 28ê meha Hezîrana borî jî karwanek leşkeriyê rijêma Sûriyê ku ji derdora 50 alav û barhilgir û otombêlên leşkerî ji corên zîl pêk dihat û barkirî bû ji çekdarên rijêmê derbazî bajarê Eyn Îsayê bûn. Vedigerim mijara revandina zarokan ji aliyê çekdarên PYD'ê ve li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê jî çekdarên PYD'ê zarokek revand û heta niha jî tu agahî û zanyarî li ser çaranivîsa wê tune ye. Jêderên xwecehî ji arkê re tekez kirin ku zaroka bi navê Ronîda Darî ji çend rojan ve ji aliyê PYD'ê ve hatiye revandin da ku tevlî leşkeriya neçar bikin. Li gor heman jêderan ku bi tenê temenê wê Wê zarokê deh salî ye heta niha jî tu agahî û zanyarî li ser tune ne. Biryar bû îro dayika Ronî da mêvana bultena Arkê ba û behsa rewşa keça xwe ya revandî kiriba. Lê ji ber sedemne nexuya nikarîbû beşdarî kiriba. Ronî da hîn jî çarenivîsa wê nediyar e û daxwaz gelek li ser torên civakî ji bo azadkirina Ronî da têne kirin. Têne ser mijareke din temaşevanên birêz di lotkeyeke sê alî de serokkomarên Rûsya, Tirkiye û Îranê pabendbûna xwe bi yekparçeyiya Sûriyê û serweriya wê dane xuyanî ragihandin ku ew her hewlekê ji bo sepandina hin guhertinên nû li ser xaka Sûriyê û di nav wan de destpêşxeriyên ragihandina otonomiyekê weke amejeyekê bi mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê red dikin. Belê temaşevanên birêz vedigerim mijara tevgera Rûsya ya vê dawiyê li bajarê Eyn Îsa û gundawarên wê û vekişana wê ji wê navçeyê. Bila ez vê mijarê li gel mêvanê xwe birêz Mistefa Cima endamê Polîtbîroya Bîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotûbêj bikim. Birêz Mistefa hevdema te baş be. Em ê ji tevgera dawiya hêzên Rûsî û vekişandina wê yan jî vekişana wê ji bajarê Eyn Îsa û gundewarên wê dest pê bikin. Tu çawa vê yekê şirove dike yan jî bi awayekî din em bêjin armancên pişt perdê ji liv û tevgera hêzên Rûsî û vekişana wê ji bajarê Eyn Îsa û gundewarên wê çi ne? Rêz û silav bo we û mîvanê we. Bi rastî xuya ye hinek muadelatê siyasî nuh têne meydanê, tesîratê wê wê selbî bin, wê ne wek berjewendiyê gelê Kurd be. Hinek gavnê ez nav lê dikim ku Tiştekî xerab yanî wek henî dijê Kurd çêdibe. Ev jî di warê ku hinek tefahum di vê dema tarîx de navbênê Rûsan û Tirkan de heye û bi piştgiriya Êraniya. Xuya ye dixwazin yanî tê gotin e eva teban ne a niha ye ji berî 20 rojkî de tê gotin ku yanî projeyekî Tirkî heye ew û wan re ew leşkerên bi navê yanî leşkerên nîştimanî ê ku yanî di destê Tirkan de ne tê gotin ku vana êrîşekî bikin ser herêma Girê Spî û serê kanê yanî mesafetê li pêş xwe zêde bikin, feretir bikin ku xwe bigihînin Rodko yanî derbasî aliyê Eyn Îsa bibin. Belkî ji vî sebebî Qesed jî mecal daye cêşê yanî ê Sûrî ku hatiye gotin yanî hinek ji wan derbasî Eyn Îsa bûne û di rûyê Tirkan de bisekinin. Qet ji mewdû yanî projeyekî siyasî nuh tê îro tê naskirin li ber çava ye bi rastî. Em hêviya me ew e bi rastî ku ku yanî em nabêm her wê yanî kurdan biperçiqîne lakîn ne li berjewendiyê gelê kurd de ye. Ev girêdaye bi bi hinek mesailê siyasî parçak jê girêdaye weke Rojavayê Rojavayê Kurdistan parçak jê bi Başûrê Kurdistan ve girêdaye. Şerê Tirkan didê pkk heva gişî îro dixwazin wek tengayakê li dor Kurdan çêbikin ji alî Tirka ve çi li Başûr be çi li Rojava be. Ev yanî bi rastî gavine xetîr in. Yanî em her car dibêjin dîplomasiya me yê Kurdî xuya ye ne pir nacehe bi aliyê ku dikariba Dikariba yanî tefahumekî yanî siyasî ew wed'ê kurdî bi xweşikayî hatiba zelalkirin pêş rûsan, pêş emrîkanan, pêş yanî diwelên ewropî ku em karibin planên Tirkiyê piçekî dijê kurd kêmtir bikin. Lê mixabin xuya ye di vî warî de va em dibînin jî demeke tiştekî dîplomasî ji aliyê Encûmena Niştimanî Kurdî ve nîne. Xeterek heye bi rastî, xeterek heye. Yanî li gorî axaftina te birêz eger tu derfetê bidime. Tiştê tewre xeter Kobanê dikeve dorpêçkirinê. Wextê wa jî çêbibe Kobanê bikeve zennê min yanî mesafe dikê dirêj ji Efrîn hetanî derbasî Serê Kanê bibe dikeve bi destê Tirkan. Wa çêbibe xeterek mezin e li ser Rojava. Ser projeya ya kurdî li ser Başûrê Kurdistanê wed'ê kurdî ne xweş tê naskirin bi rastî li ber vê projeya ku îro yanî Tirk yanî dixwaze bi serî bike. Lê mixabin rexnê me dûm em dibêjin yanî hinek li ser me kewn em ne bi xweşikayî karê xwe bi serî ve dibin û ji alîkî jî yanî Xutûreta vê meselê ino Rûs çima di vê lehza hanê de tevî xîlaf nabênê Tirkan û Rûsan li Lîbya di gelek mesailê dîne siyasî de ew xîlaf heye lê çima Rûs yanî wek enî mecalê didine Tirkan di vê lehza ha de eva tiştekî mezî Sekinek jê re dibe. Baş e birêz Mistefa, niha te got karekî xirab li dijî miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di navbera welatên zilhêz de bi taybetî Rûsya, Tirkiye, Îran de tê kirin. Niha metirsî heye ku Tirkiye careke din operasyonek leşkerî li ser navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dest pê bike bi taybetî Kobanê. Yanî ev yek tê wê wateyê ku lihevkirinek di navbera welatê veşartî di navbera welatên zilhêz derbarî çarenivîsa bajarê Kobanê bi taybetî hatiye kirin? Wellahî ew zanî ev agahî wilo bi zelalî nîne lakin wek ku mero wez'ê siyasî dixwîne Kobanê gelek girîng e. Dizanî ev Kobanê DAIŞ'ê şikênandê. Ev Kobanî wek kelemekî mezin e li pêş projeyê Tirkî ku dixwaze Rojavayê Kurdistanê biêşîne, biperçiqîne, ew ji hev qutqutî bike. Kobanî yanî wek kelemekê li vir yanî ez bêm ji Tirkan re gelek girîng e ku Kobanê têxin bin destê xwe. Gelo wê karibin nikaribin ez li vir dibêjim gerek Niha danûstandinek eleecel ji Emrîkana bê xwestin yanî bêne dîtin ev wede şîrove bibe xweşikayî ji ber ku Emrîkî ne razî bin bi qenaetê min wê Tirk nikaribe tişkî bike heta welew tefahum bi bi Rûsan re kiribin. Mewqifê Emrîkî gelek girîng e îro û û ev Kobanîya ku rojekê Obama gotibû dibê Kobanî nekeve ez bawer im hîn jî ehemîya Kobanê heye bi nisbetî yanî Emrîka gerek nekeve. Îca ev karekî dîplmasî baş lazim e, danûstandinekî xurt û eleecel di vê fekrê de lazim e ku wed'ê Kobanê hinkî seknekî baş ser çêbibe. Ketina Kobanê bi rastî Yanî Cezîra me yî Rojava dikeve dorpêçkirinê û li wir re îca zexta tewrî mezin li ser Başûrê Kurdistanê tê kirin. Baş e birêz, piştî tevgera hêzên Rûsî ya vê dawiyê wek ku min got di destpêkê de li ser bajarê Eyn Îsa û gunda warên wê vekişana wê ji wî bajarî êdî deng derketine yan jî şirovekarên siyasî dibêjin metirsiyek mezin niha li ser Bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê heye û egerek mezin jî heye ku Tirkiye car din dest bi operasyona xwe ya leşkerî bike û berdewam Tirkiye digot ku qonaxa duwem ji navçeya Aramê ji Girê Spî heta Kobanê be. Eger em îhtîmalekê derîn ku em bêjin Tirkiye dest bi operasyona xwe kir, bi nerîna te vê carê wê helwêsta Amerîka çi be? Wê helwêsta wê were guhertin yan jî wek cara berê be wê hêzên xwe ji deverê vekişînin? Wellahî bi qenaetê min daman ji hikûmetê Emrîkî re nîne tevî ku. Tevî ku vê dema danê yanî serpiriştiya wê ji yekînekî siyasî kurdî re dişe gelek girîng bû. Yanî em tevek mezin lê digerin ku Amerîka berjewendiyê wê hene, girêdanekî wê yê stratejî bi hebûna kurd û wed'ê kurd û pêşketina pirsa kurdî re heye. Bi yanî kurd wek hêzek bi Amerîka re yanî bi Amerîkî wilo didîtin. Îtîmad dikaribûn bêtir ser Pêşmerge ser YPG kar pê bike lê ev tiştê ku dibe dema tewrî talê de çêdibe Kobanî yanî ew lêdana Tirkiyê berî çend rojekî li gundê Helincê gundê min e gundê Helincê gundê min e Yanî gundê Mezlûm Kobanê ye. Eva îşaretek bû ji Tirkan ino yanî Mezlûm Kobanî xist xeterê. Tirk razî bigure yanî Emrîkî razî be nerazî be xuya ye Tirkiyê biryarek xwestandê ku gavne li pêş bavêje wed'ê Kurd li bin guhe biqelibîne piştî ku ev dest pê bûye diyaloga Kurdî-Kurdî. Tirk dibînin xetereke li ser wê tesîra wê wê li hundirê Tirkiyê bibe ji ber ku yekbûnekî kurdî siyasî li hevhatinek navbêna Encûmena Nîştimanî Kurdî û Bîjahê dînî ku Tirk nav lê dike îrabî ne. Bi min eva Tirk bi çavek gelek mezin lê dinêre di warê ino eva dibe xeterek li ser wê. Ve ez bim ji vî alî ve yanî Emrîkî heko cad din heko bi rastî jî wek ku heya niha kirin ev her du mehê talê nisbetî ev diyaloga hanê heko tê de cad din gerek Emrîkî mewqifê wê hebe û gerek ne razî be gerek qebûl neke û nehêle Tirk derbasî Kobanê bibe. Baş e birêz Mistefa em bên li ser lotkeya sêalî ya ku doh di navbera Serokên her sê welatên gerentor de çêbû hat encamdan. Her sê serokan tekez kirin û gotin ku ew bi tu awayekî qebûl nakin ku otonomiyek li Sûriyê çêbibe. Wate her sê alî li dijî Kurdan derketin. Bi nerîna te her sê welatên gerentor wê çawa mafê gelê Kurd di Sûriya nû de biparêzin eger li dijî Kurdan bin? Ev çawa Belê ji xwe wa ye yanî mafê Kurd ji xwe naparêzin û ez bawer im yanî tenî berjewendiyên ev dewletên yanî Rûsya wek dewletek mezin, Tirkî û Îran du dewletên li herêma navîn de dewlet ne bi nav û deng in, bi hêz in yanî berjewendiyê wan ferehtirî hecmê wan heye. Ez dibêjim Yanî helwesta wan gelek selbî bû, yanî gerek a Rûs eleleqel newaba lê Rûsa jî werkir. Yanî niha me çendê cara gotê, berjewendiyê Rûsan bi Kurdan re heye ji ber hudûdê Kurdistana mezin dige cem Rûsan. Berjewendiyê wan hene ku dijminayetiya Kurd neke, yanî heku heku yanî ne piştgir be, heku ne alîkar be, heku tiştekî baş bo Kurd neke bi kêmanî xerabî jî pê neke. Lê mixabin gor yanî ev daxwayana ku doyê derket bi rast tiştekî xetîr e, tiştekî gelek xerab e. Ez yanî hinekî ez car dîn vedigerim hinekî bitirsim bi rastî ku yanî derbeyek dijî Kurd heye ji aliyê Tirkan ve îcaze ji Rûsa birêye bes maye Emrîkan. Gelo Emrîkî ez vaye li ser tekez dikim çendê car. Emrîkî divê helwesta wê zelaltîrî wilo be, Emrîkî gor ez fêm dikim berjewendiyê wan gel Kurdan, stratîjiya wan girêdaye ji bo pêşketina wê hetanî radeyekî bi Kurdan ve girêdaye, gerek Emrîkî helwesta wê hebe dijî vê mesela hanê û qebûl neke ev tesîratên selbî ser wed'ê Kurd çêbibe. Çendê cara hatê gotin Emrîkanê jî gotê heta Rûsa jî berî niha gotê mafê Kurd wê bêne parastin di dustûrê Sûrî de, di misteqbelê welatê Sûriyê de. Lê îro bi rengê ku çêdibe tiştekî yanî Tirk naxwaze tiştekî Kurdî hebe bi rastî. Xuya ye Tirk yanî li cem wê îcar Gihîştiye nuqta tewrî dawê. Ji ber şiûrê kurdayetê cem kurda xurtir bûye, kurd îro bi hêz bûne, kurd îro pere li dest wî heye, rageyandin li dest wî heye, çek û û yanî pêşmerge li cem wî hene. Tirk yanî bi rastî gavine gelek xetîr davêje. Lê ku lê yanî elbir wek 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 tekîd li ser nuqtakê. Her ku Kurd bi rastî ca dibin di yekbûna xwe yî siyasî de dikarin gavnê siyasî xurt bavêjin, bihêlin ev muadele eksî li ser Tirka vegere wed'ê Tirkî pê li hev keve ne ku wed'ê Kurdistanê li hev keve. Baş birêz yanî gorî axaftina te eger helwêsta Amerîka neyê guhertin di wê demê de wê sînaryoya Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê li Kobanê were dubarekirin. Yanî sînaryoya herî nêzîk ji rewşa Kobanê re ew e. Belê me niha yanî wextê ku em hinek hîmayet, hinek alîkarî, hinek piştgirî ji welê kurdî re nebe, ma em bi hêza xwe yî a me yî bi tenê em em nikarin. Yanî wê tirk muekked be karibe derbas be û û ji wilo xerabtir jî bike. Em bi rastî bi hacetî ku yanî pêwendiyê xwe li gel Emrîka di vê wexta nêzîk de xurt bikin, bêne dîtin ka wê helwesta wan bibe çi. Heku ne wibe bi rastî xetera li ser welê kurdî heye muekked yanî. Belê gelek spas ji bo mêvanê me birêz Mistefa Cum'a endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye îro di mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te. Tên bajarê Hesekê li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê barhilgireke veguhestina mazotê teqiya. Li gorî zanyariyên nûçegihanê Arkê ji bajarê Hesekê daye xuyakirin ku derengiya şeva borî barhilgira veguhestina mazotê li taxa Nasra li bajarê Hesekê teqiya. Li gorî nûçegihanê me tu zererên canî û madî negihiştin cihê teqînê ji bilî şewitandina wê barhilgirê. Bi sedema necêgiriya nirxê dolarê Emerîkî li hember lîreya Sûrî li tevaya navçeyên Kurdî rewş roj bi roj xirabtir û zehmettir dibe. Xelk bi zehmetî debara jiyana xwe dikin. Nûçegihanê me da zanîn îro li bazarên Rojavayê Kurdistanê nirxê yek dolarê Emerîkî li hemberê lîreya Sûrî bi 2515 lîreyî tê kirîn û bi 2535 Lîreyî tê firotin. Derbarî kel û pelan jî got, Piraniya kel û pelên rojane li bazaran têne peydakirin lê bi nerxekî giran. Bi vê yekê piraniya hejaran di rewşeke xirab re zehf derbas dibin. Temaşevanên birêz li Rojavayê Kurdistanê kêşeya elektrîkê peyda bûye ku ev demek çêbûye û elektrîk Li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê hatiye birîn. Bajarê Amûdê yek ji wan bajara ye ku elektrîk li ser hatiye birîn, bi taybetî li ser her du taxên Selîm Seyid û taxa dezgeha elektrîkê li rojhelatê Amûdê ku bêhtirî 400 malî li xwe digire elektrîk li ser wan hatiye birîn. Bi taybet ku roj bi roj pileyên germê berztir dibe, pêwîstiya xelkê jî bi elektrîkê heye. Ji derek xwecehî ji nava bajarê Amûdê ji Arkê re ragihand, tevî gilî û gazinên xelkê bajêr yên berdewam û bilindbûna astê rexneyan ji rêveberiya PYD'ê re lê heta niha rêveberiya PYD'ê tu çareseriyek ji vê kêşeyê re nedîtiye û ne jî guhdanê dide gazinên xelkê ku li gorî jêderê daye zanîn berpirsên PYD'ê red dikin ku sedema derketina kêşeya elektrîkê û birîna wê li ser her du taxan bi eşkere diyar bike û bi zelalî biaxive. Belê, yekser ez ê biçim bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê bizanibin ji kengî ve kêşeya elektrîkê li wê derê peyda bûye derketiye. Bila ez zanyariyan ji mêvanê xwe birêz Hec Mihemed Omer Şêx Mûse endamê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê li Amûdê niha tevlî bultenê dibe birêz hevdema te baş be. Em ê destpêkê bizanibin ji kengî ve kêşeya elektrîkê, muşkîla kehrebê li bajarê Amûdê derketiye, peyda bûye. Dema we jî dema we jî baş bin, te sera û ser çavan. Dikaribî jî teqrîben ev bû du heftî ev her du taxê. Te anî ser ziman taxa gi Mehmûd bi a Camia Mele Fethullah ew bi a Selîm Seyid taxa gi tê naskirin bi a Heyva Sor. Ev karî dikare bêjî ev du heftî kahreba yekcarî li cem wan tune di wê navê re belkî derma kahreba dewletê. Baş e, tu dibêje ev nêzî du heftiya çêbûye, elektrîk li ser her du taxan hatiye birîn û heta niha jî çareserî jêr nehatiye dîtin. Sedema nedîtina çareseriyek bi lez ji vê kêşeyê re çi ye? Ji ber çi heta niha Rêveberiya PYD'ê tu çareseriyek jêr nedîtiye? Sedem, sedem ew kesê ku li ser vî, li ser vî tiştî kar dikin gerek bi erkê xwe rabin, bi wacibê xwe rabin, dinya hevîn e û xelk di astek teng gelekî di zehmet de derbas dibin. Yanî pirrê mala ana îro ro yanî ebeden di zehmetîkê de derbas dibin, zehmetî gelekî zor, ne ava cemidî, ne merwehat, ne mukeyifek, Zarokên çûk jî di zehmetîkê de derbas bin. Gelek xelkê aboriya wan ne gelkî xencê, ne makarin şîrê zaroka bikirin, mast dikirin, mastê çêleka dikirin, ew mastê avê jî ji ber ke karebe tune tirş dibe û xera dibe. Ev zarokane ana dibê tu wan bibînî, derdikevin wek çûka xwe davên bin texta, xwe davên bin dara, yixtiyar wilo. Xort wilo yanî alem bi rastî zehmetî gelekî zehmetî dibînin. Evaya ji kesê ke vî karî dikin mesûlê vî karî ji wan tê xwestin û eger ew wan bi erkê xwe re nebin mesûlê wan hene. Ev mesûlê din gerek bên ji wan re bêjin çima hûn bi vî bi vî wacibê xwe re nabin. Gerek bi wacibê xwe re bin û kareba yanî pir pir bera kareba roj dibû du roj gelekî yanî birîna wî. Baş e, te behsa xirabûna rewşê kir ji ber birîna elektrîkê. Bi taybetî xelkên her du taxan ku nêzî 400 malbatî yan jî malî li xwe digire bê av in yan jî em bêjin bê kehrebe ne. Rewşa wan gelekî xirab e bi bi hatina werzê havînî û bilindbûna pileyên germahiyê ku roj bi roj pileyên germahiyê berztir dibe. Gazinên xelkê hene, xelk gazinan dikin. Berê xwe nedane rêveberiya PYD'ê ji bo ku çareseriyekê ji wan re bibînin û bersiva rêveberiya PYD'ê ji wan re çi ye? Li gor li gor xelk dibêjin dibê teban her taxek komînek wan heye û her mesûlê tax mesûla wê taxê yê dibê em dirin cem wan tu bersivê nadin me û kesek tu guhê guh li me nake ebeden. Ne ji wan û gotengê me te rê îdara zatî nek ne pê me na rê îdara zatî heyanî carek em derketin koledana jî û gişa jî dî belkî arkê dî belkî rodaw dî û kesek ebeden tu tu mualeca mewdûa nekir ebeden. Baş em ê bên ser xwedanê Molîda birêz Hec Mihemed. Xwedanê cenetoran çi dibêjin? Li gor ku zanyarî gehiştine destê me Xwedanê cenetoran ji xelkên her du taxan re gotiye, Pereyan kom bikin heta ku em bikaribin ji we re her du muwellîda çak bikin, biselihînin yan jî em ji we re biguherin. Dahat li cem me tune nin, mewrid cem me tune ye ku em ji we re van muwellîda çak bikin. Heta çi radeyekê ev ev nûçe yan jî ev yek rast e? Çi rastiya vê yekê heye? Ev li gor me ji xelkê taxa bihîst, gor me xelkê taxa bihîst em wan kiribû her malekê 25 hezara bidin. 25 hezara bidin ke em karibin van motora biselihînin û têkevê kar dîsa, vegere kar. Belkî her kes nikaribe bide yanî. Bi dûdê ev motora me ne belaş, ev karebe ne belaş dikê xelkê ke em kilo dibijin. Ev karebe muqabilî pera dikê xelkê. Her her em pê berê 500 wereqe bû, bû 1000 wereqe bû, 1500 wereqe bû, 2000 ana xwe ê taxa me 2500 wereqî me disînin her em pêrekî. Yanî em waridek heyî waridekî van mîtora heye. Û eger waridê mîtora jî kêm be îdara zatî mesûl e teban. Bêgotin îdare zatî ye heyatek weke dibêje ema hebkî bimeşe ji muwatinê xwe re biemilîne. Ê baş e birêz, dema ku Xwedanê cenetoran ji wan gotine pereyan kom bikin heta ku ji wer van molîda em bêjin biselihînin yan jî ji wer çak bikin. Nerîna xelkê çi bû? Xelk amade ne pereyan bidin? Xelk ne ana bi xwişka xwe re got, pirrê xelkê nikarin bidin, xelk feqîr in, belengaz in, ne her kes kare bide yanî. Ne her kes kare 25 hezara bide. Bê ji wan ketibû jî em em bidin û em ê dû dê hêdî hêdî têxin ber em têrê we. Bes her kes nikare, pirrê xelkê belengaz in, feqîr in. Yanî ana yek rojter me reqema 25 hezara ma çi çî ma wexta êk di rojê de re sibê heya êvarî bi du hezara bi sê hezara dişixulin nikare 25 hezara bidin. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê me birêz Hec Mihemed Omer Şêxmûs endamê Encûmena Xwecehî ya Enekesê li Amûdê îro ti mêvanê me bû zor spas li ser zanyariyên te. Li Rojavayê Kurdistanê û di çarçoveya heftiyeke çalakiyan de rêxistina PDKS'ê ya bajarokê Girkêlegê semînarek siyasî ya din bi rêkxistin kir. Doh rêxistina Girkêlegê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bo roja siyan Li Ofîsa PDKS'ê li Girkêlegê semînarek siyasî ji endam û kadirên xwe re pêşkêş kir. Semînar ji aliyê Ebdulkerîm Mihemed Berpirsê Giştî yê Rêxistina PDKS'ê û Salih Cemîl endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê ve hate pêşkêşkirin. Di semînarê de pêşhateyên danûstandinên di navbera ENKS û Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurd li Sûriyê de dawîn pêşhateyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê bi giştî hatin şirovekirin. Rastî ev minaqeşatên ku ji ofîsa me li Pêlegê li Qa'a Şehîd Nesredîn dibe, karekî gelekî baş e. Baş e. Piştî vê fetra cihûdê û fetra nexweşiya korona û me nikarin danûstandinan mubaşira bikin li ser înternetê me barê xwe bikin. Lê niha derfet çêbûye, nexweşî jî kêm bûye û berpirsyarên Rojava Girkêlegê Malê Me Salih û biryara wî ku her ro Leqekî ji va leqa bîne hevalê xwe em dikarin va tiştên nû yê li ser sahê ev tefahumatê kurdî bi kurdî tiştê ku her du terefê kurdî de heyne em ji hevalê xwe re şirove bikin tiştê li ser sahe sûrî munaqeşatê me yê îtîlafê me yê lijna li Sûriyê bê rewşa Sûrî bi tevayî am yanî wed'ê me Kurd e wed'ê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye Encûmenê Niştimanî ev hemû li ser masê tê guftûgokirin bi hevalê me re mirînê hevalê xwe em dibe û em dixwazin înşallah dengê xwe jî bigihênin hevalekî. Projeyê me berdewam e û em spasiya hevalên xwe tev de dikin ku îstîcaba vê dawa hat dikin û saet xweş. Li Herêma Kurdistanê 259 rewşên din yên pêketinê vîrusa korona û şeş rewşên jiyan ji destdanê hatiye tomarkirin. Wezareta Tenduristiyê ya Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekê de roja çarşemê êvarî ragihand, di 24 demjimêrên derbasbûyî de 259 rewşên din bi vîrusa korona li bajar û parêzgehên Herêma Kurdistanê ketin. Herwiha şeş kesên din jiyana xwe ji dest dan. Li gor amara Wezareta Tenduristiyê ya Herêma Kurdistanê heta niha li Herêma Kurdistanê 6403 kes bi vîrusa korona ketine, 2078 kes baş bûne û 213 kesan jî canê xwe ji dest dane. Derbarê amarên pêketinê vîrusa korona li Sûriyê jî em ê bizanibin, li Sûriyê 14 kesên din li deverên jêr kontrola rejîma Sûriyê vîrusa korona ketine. Tenduristiya rejîma Sûriyê jî doh roja çarşemê di daxuyaniyekê de pêketina 14 kesên din vîrusa korona ragihand. Got, her 14 rewş yên berketiyên pêketiyên berê ne. Ameje kir jî pênc kesên din baş bûne li gor tenduristiya rejîma Sûriyê ku heta niha hejmara giştî ya pêketiyên korona gehiştiye 293 kesan, ji wan 110 kes baş bûne û neh kesan jî jiyana xwe ji dest daye. Li Bakurê Rojavayê Sûriyê di encama teqîna mayîneke çandî de du zarok jiyana xwe ji dest dan. Rewanga Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand li taxa Rojhelat li bajarê Soran li Bakurê Hemayê di encama teqîna mayîneke çandî de. Du zarok jiyana xwe ji dest dan. Li gor amarên rewangeha navborî ku ji çileya 2019 an heta niha hejmara kesên di bûyerên teqîna mayînên çandî de û rûxandina avahiyan de li her yek ji bajarên Hema, Dêrizor, Heleb, Başûrê Sûriyê jiyana xwe ji dest dane gehiştiye 31 kes ku 60 ku hejmarek ji wan sivîl in û yên din jî zarok in. Tirkiyê xaleke leşkerî ya nû li rojhilatê Idlibê ava kir. Doh roja çarşemê jêderên medyayî belav kirin. Hêzên Tirkî xala 66an ya leşkerî li bajarokê Ma'aret Nasan li rojhilatê Idlibê nêzîkî sînorê rêveberiya wê bi parêzgeha Helebê re ava kir. Jêderan amaje kirin ku ev e xala leşkerî ya duwan e li wî bajarokî ji aliyê Tirkiyê ve tê avakirin. Ji destpêka destwerdana Tirkiyê di devera Idlibê de û gundawarên wê de ev e xala 66an e ji aliyê artêşa Tirkiyê ve li devera kêmkirina asta şer tê avakirin. Belê temaşevanên birêz em digihêjin dawiya nûçeyên xwe heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.